Şivanek û pezî wî hene, bilûr jî her we destî wî de ye. Ev şivan li ku derê ye? Li Zozana ye. Malûm e di çarçoveya rewşa derasayî de beriya vê bi salekê çûyîna Zozanan hatibû qedexekirinê. Li Bîngolê, Hekarya, Şirnexê, li Botan her der qedexe bû. Lê îdî vê biharê û şûn ve ev qedexe radibe, îdî şivan, şivanên Çewligê jî wê bi rehetî biçin Zozanê xwe. Li seranserê welat di çarçoveya rewşa derasayê de çûyîna zozanan hatibû qedexekirin. Ji ber vê yekê şivanan nikaribûn pezê xwe bi rehetî biçêrînin. Loma jî karê wan zehmet bûbû. Va ji bo me gelekî baş bû. Ji ber ku heywanê me li wir xurt dibin, kîlo digire, şîrê me zêde dibe, gava şîr zêde bû penêrê me jî zêde dibe, rûnê me jî zêde dibe. Serokkomar Mizgînî da vê biharê qedexe wê rabe. Ji ber ku me va şîrove ana kir, va tiştekî pir xweş bû. Va zozanên me yê ku ana em havînan sê me havîn, mehek ji gulan, yek jî payîz, vana pênc me em li zozana pez diçêrînin. Pezê me zatî xurt dibe, berxê me jî xurt dibin. Berxê me li vir were 75 kîlo, li wir tê 115 kîlo. Şivan ji bo serbestkirina zozanan pir memnûn. Li vira jî gelekî avantaja me yê. Yanî em hem di alî pez de qezenc dikim, em hem di alî berxan de, hem alî şîr de pênêr zêde dibi. Ji ber wî em gelekî ji bo vî serbestkirina zozanan, ji bo vî em spasiya xwe ji serokê me Recep Tayyip Erdogan re dibêjin.